Romana Efsaneya Çiyayê Agirî her wiha ji navê xwe jî diyar e ku berhemekî di navbera roman û efsaneyê de ye. Lehengê vê berhemê Ehmed e. Li gorî efsaneyê hespek tê li ber deriyê Ehmed disekine. Li ser pêşniyara Sofî û rîspiyê wî gundiye Ehmed sê cara wî hespî dibe ciyekî dûr û berdide. Her sê cara jî ew hesp verdigere û tê ber deriyê Ehmed disekine. Êdî ew hesp qismetê Ehmed e. Xweyê wê çi paşa be, çi beg be, çi jî mîr be. Dikeve holê ku xweyê vî hespî Mehmûd Xanê Mîrê Qesra Bazîdê ye. Hesp nîşaneya hêzê ye. Li gorî urf û edetan êdî ew hesp nikare li Mehmûd Xan û li wî gundî vegere. Mehmûd Xan bi fen û xapandinên xwe Ehmed dixe zindana qesrê de. Di vê navberê de eşq û evîna di navbera Ehmed û Gulbahara keça Mehmûd Xan de dest pê dike. Mehmûd Xan berê Ehmed dide li ser bilindçiyan û wî dibe li ser çiyayê Agirî. Eger Ehmed li ser wê derê agirekî pê bixe wê keça xwe bide Ehmed. Lê belê heta niha ev nebûwe para ti kesî, ji xeynî yekî ku ew jî lehengê vê berhemê Ehmed e. Romana nivîskarê navdar Yaşar Kemal Efsaneyek Cihê Agirî bi kurdî hate wergerandin. Roman behsa tekoşîna Bazîdê, Agiriyê û li derdora wê dike ku li dijî Mehmûd Xan li kêleka Ehmed cih xwe girtiye. Her wiha eşq û evîna efsanevî ya di navbera Ehmed û Gulbiharê de jî mijara vê romanê a sereke ye. Ji birî Ehmed û Gulbiharê, Mehmûd Xan, Sofî, Hisoyê Hesinkar, Memoyê Serdergevan, Şêxê Karwanan û çend beg û axayên Serhedê karakterên vê pirtûkê ê sereke ne. Efsaneya Ceyê Agirî cara yekem sala 1970 de ronahî dîtiye. Li seranserê dinyayê gelek zimanan hatiye wergerandin û çapkirin. Berhema ku rojnameger û nivîskar Salihê Kevirbirî ji tirkî wergerandiye kurdî bi navê Efsaneya Ceyê Agirî li refê Nûbiharê cihê xwe girtiye.